Bamernê geleka berniyas e bi hebûna gelek kaniyên avê. Ev kaniyên avê dihatine bikarînan ne bi tenê bo avdana bîstanan belku bo çêkirina aşan li ber van kaniyên avê dihatine bikarînan. Ji wan jî ev aşê li pişt min dibîjinê aşê Mela Arifî û gelek aşên dî li Bamernê hebûyne. Wekî aşê Mela Arifî, aşê Milhûyê Cuhî, her wisa aşê Malê Şêxa, aşê Ebdulayê Ebûyê. Ev her çar aş e bêguman li taxê gundî li başûrê senterê Nahya Bamernê hebûyne. Ev her çar aş e bêguman aşvan dihatine guhertin her werzekî bi werzekî û ev her çar aş e jî bêguman dihatine bikarînan bo hêrana mitay û qêtî wekî germî û her tiştekê dî ji layê gişt û kalê ve. Ev e jî yek ji aşên diyên Bamernê dikevî tenîk mizgefta binê gundî li taxê gundî. Di dizivirîtin dîroka van aşan her çar aşên Bamernê bû 1800 ê zayînî. Serrayê wê çendê di salên şêstan de sê aşên dî yê asinê înana Bamernê ku ev her sê aşe bi goz wê lêşûl kirin, aşê mala Şêxî, herwesa aşê Hecî Ebdulqudûsê li taxê gelê herwesa Aş, aşeke dil nîk serokaniyê bû. Û digel wê çendî ew kesên dihatin aşê xwe tihêran, mitayê xwe tihêran li aşê, şîna parekê bidene aşvanî da tirarekî, aşvanî tirarek hebû, da wî tirarê tijî mitayê ketin, germin ketin, nîske tiştekî dî ketin, da dene aşvanî û digotine wî tirarî moçik. Ev moçike di wî demî de gelekî berniyaz bû. Di kevn de hebûna van aşan li Bamernê bêguman giringiyeke aborî hebûye, giringiyeke bazirganî hebûye. Ji ber ku xelkê wî serdemî gelek giringî bi giştakalî dane, gelek rez û bîstan kirin. Lê zor cihê daxê tanoke aşek li Bamernê nemaye ku xelkê bêjîn ku piştguhî li karê giştakaliyê kiriye ku lewa Em bînîn ku nebûna aşa li Bamernê bûye. Belku tû serdemî de xelkê deverê dîr û nêzîk dihatine Bamernê, merema çi merema bazirganiyê, merema aboriyê bo her ser wê çendê ku mifa bo ajvanî hebûye, mifa bo wan kesa ji be hatin mitayê xwe li aşî bihêrin.